Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê bi qîmet, selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we û temamê misilmana be inşallah. Di bernama buhurî de me hinek behsa hinek exlaq nat kir. Me digot Pêxemberê Xuda gotiye gava ku ev exlaqê hanekê di we de topluma we de bi cih bûn hûn hej xwe hebin. Yani îbadetê xwe, taetê xwe hej jê hebin, hej nefsa xwe hebin. Lewra ew toplum bal xirabiyê ve zêde çûye. Hîç mesa hej nefsa xwe hebin. Yek ji vana kezê bi kurtayî bêjim bo ku werê bîra we. Yek ji vana ke hinga ku exlaqê cimrîtiyê, exlaqê xesîsîtiyê di nav miletekî de zêde bê pêş veherê û ji bo wê nake insan xwe ji Xwedê dûr bike, temakariyê bike û hifza xwe ji riyê qenc bike, înfaqê neke, sedeqa nedê, fitre û zekatê xwe de xiyanetê bike, bê sebebê va tiştê hanê ke. Ya di duwa jî Me gotibû hinga Pêxemberê Xuda gotiye hinga ku insanê wê toplumê tercîha dinyayê li ser axiretê bikin. Yani her tiştê xwe ji bo dinyayê bikin û axireta xwe ji bîr bikin. Ku ev exlaq di navî miletê hanêkê de zêde bû. Hûn heş xwe hebin. Demek ew toplum toplumekî zêde ku xirab bûye. Yê sisiya jî nexweşiya sisiya jî gelî temaşevana Pêxemberê Xuda gotibû Hinga ku di toplumekî de her kes görüşa xwe, qenaeta xwe, eqlê xwe, zanebûna xwe rast bibînê. Bê wela ê rast weke min e. Ez rast im. Yani ev nexweşî nexweşiyeke dibê sebebê helaka insan e. Yani hinga kes nebêje ya mesela lewra Tedî rastî li gor Musulmana çi ye? Teraziya rastiyê çi ye? Teraziya rastiyê li gor ehlê Musulman yek jê Qur'ana ê dudwa jî sunneta pêxember e. Lewra ve her duka em derxistine ser cehda rastiyê. Rêya musteqîm bi vana ke ev her du qilawuzê hanê ke bi hev re Hinga ku bûne pêşîvan ji me re em hîdayet bûn. Me ji îbadet û îbadetê put û senema me xwe berê xwe zîvrand. Em bûne birayê hevdu, em bûne musulman, em bûne ebdê Xwedê. Ha îca ev her du heta qiyametê ji me re pisûlan e. Di riya me de teraziya rastiyê di her sehayê de. Di tîcaretê de Ka rastî çi ye ya baş kîjan e ev rê nîşanî me didin, di exlaq de ev rê nîşanî me didin, di cîrantiyê de, di muamela nava mala mirov de, muamela mirov û insana bi hev re, di temamê halê me de Quran ji çi re bê rast e, hedîs ji çi re bêje rast e ew rast e. Ji çi re bêjin ne rast e ew ne rast e. Gerek e ji her insanê ku kelîma şehadetê aniye, îman bi Xweda û pêxemberê Xweda aniye, gerek e Ölçî ev bê jê re. Teraziya wî gereke evanakê bê. Ka rast a ne rast e. Gereke xwe li tera vê teraziyê bixê. Exlaqê xwe li vê teraziyê bixê. Ka exlaqê min qenc e an ne qenc e. Muamelatê xwe gereke li vê teraziyê bixê. Ka ev Quran û sunnet ev ticareta min re dibê rast e an ne rast e. Ev ticareta ku ez dikim li gor wa ye an ne li gor wa ye. Îlîşkê xwe û neqebîna zarokê xwe, neqebîna ehlê mala xwe, neqebîna ehlê xwe û cîranê xwe. Yanî li gor Quranê, li gor sunnetê an na. Yanî rûniştina me, rabûna me, ez dibêjim hevaltiya me, dostaniya me, îbadet û taetê me, temamê heyata me heta bi cilê ku em li xwe dikin, heta bi rêveçûna me. Tiştekî ku Xuda behs nekirî tune ye. Mudaxile nekirî tune ye. Xuda mudaxileyê temamê heyata me dike. Di di şeklekî heyatê de Xuda em serbest bernedane û negotiye hûn dikarin bi keyfa xwe hereket bikin. Mesela negotiye hûn di ticaretê dikarin bi keyfa xwe bikin. Negotiye hûn di exlaq dikarin weke xwe bikin. Negotiye hûn di cîrantiyê dikarin weke xwe bin. Di her tiştê xwe de gerek em weke Quran û sunnetê bin. Ay ji Quran bê çi rast e ew rast e. Sunnet bê çi rast e ew rast e. Normalde gerek e Musulman vî şeklî bin. Yani gerek e topluma Musulmana hukmê wa, qanûna wa, nîzama wa, heyata wa hemî li gor wê bê. Mana ebdîtiyê vê nakiya. Îce hînga ku toplumek ji vî halî derket. Quran avête vî alî haşa, hedîs avête vî alî. Got Quran ji min re ne lazim e. Got hedîs xwe zaten di nava hedîsê de her tişt haşa bi nizam çet tê de heye. Xeletî hene. Veya ez te re bêjim heyra îro em di esra nizam 21 de ne 20 nizam çiqasî de ne. Wî wextî ma, wî wextî beriya 1400 sal Quran û hedîs tiştê ku behs lazim e îro jî bi vî şeklî bê. Îro ihtiyaciyê min bi va çê nabe mîsalan. Inga ku toplumekî ferdê wê hatine vî halî. Qanûnê xwe li gor dilê xwe neqandin. Go îşê min qanûna Îslamê neketiye, Quranê neketiye. Quran îşê min jê tune ye. Ew ji Ereba re hatiye. Ez îro erê îmana min Xwedê heye jî lê belê ez hukmê xwe ez mesela hukmê xwe ez hukmê min hukmê beşerî ne, qanûnê beşerî, qanûnê Ewropa. Yani îro mesela ev gereke îro pêşîvan bin ji me re ez li goriya va bim. Yani li gor Ewropa bim ez medenî me, ez pêşveçûyî me, ez li gor ez te re bêjim demokrasî me, ez li gor layiqlixê me, ez li gor nizam çi bim. Ez hingî pêşve diçim. Quran me paş ve dihêlê, sunnet me paş ve dihêlê. Ya telaqan vana neketiya. Û li vê goriyê keyfa wî ji çi re hat ew xist rastî, navê wê danî rastî. Û rastî ev e. Îro mesela tu li Musulman e ama dawa ku dikê dawa komunîzmê dikê. Divê rastî divê de ya. Musulmana dawa ez te bêjim tu layiqê layiqê dike dibe dibe layiqlixê de heyat heye. Musulmana dibe ez te bêjim di filan tiştî de rastî heye. Heyata xweş di filan derî de ya. Digel ku dibe ez Musulman im jî. Aqlê wî wisa dibêje jê re. Dibe ev xweş de. Nefsa wî û şeytan jî zata wê na pê xweş dike. Ha halbuki Xuda jê re gotibû inil hukmu illa lillah. Hukum ancak hukmê Xuda ya. Ayetekî dî de dîsa Xudayê Teala gotibû çi? Estaizu billah mana ayetê Xudayê Teala îza qadallahu ve rasuluhu emran en yekuna ku emrekî di heqî xusûsekî de Xudayê Teala hukmê xwe danî ma kana li mu'min wela mu'minatin îza qadallahu ve rasuluhu Hinga ku ji ehl yani pîrekekî mumîne re ji zilamekî mumîn re tune yani heqekî wisa tune ya ozgurluxekî wisa tune ya ku Xuda behsa tiştekî kiribê û ew dev ji wê nakê berdan yekûne lehum xiyara ku tercîhekî karibin ji xeyrî hukmê Xuda bikin. Yani pîrekekî mumîne zilamekî mumîn hinga ku Xuda di heqê tiştekî de hukmê xwe tayîn kiribê ew pîrek dibe zilam dibe ehlê îmanê nikan tercîheke dîtirê bikin ji xeyrî wê hukmî. Nikan goruşeke dîtirê ez te re bêjim mudafaa bikin. Nikan xwe bi tiştekî dîtirê bigirin. Yani ancak ji ware çi tercîh heye ku îtaetî wê Quran û sunnetê bikin. Normal di exlaqê topluma Müslümana gereke bi vî şeklî bê. Mesela hinga ku em li heyata Pêxember selam meyzênin, em li sahabê wî nad meyzênin, em li esra saadetê dixwînin. Yani Müslümanekî amaya gora Neçûna li mêja cim'et jî ji pêxember dipirsê. Ya Resulê Xuda dibê ji te azan tê xwendin ez dengê azanê dikim ama ez korim û kesî bi destê min bigirê tune ku min bînê camiyê gelo ez karim newme li mêja cim'et li camiyê. Yani bi keyfa xwe terka li mêja cim'et nakê. Ji pêxember dipirse ji Qur'anê dipirse. Eger ku ew iznê bidin wî tiştî nakê. Pîrek mesela pîrekekî em bêjin guneh kiriye haşa zina kiriye Tê ba pêxemberê Xweda dibê min filan guneh kiriye ka cezayê min bide min. Her tiştê xwe li mîhenga Quran û sunnetê dixist. Nor yani tiştê ku Xweda dixwaze bi vî şeklî. Ebdîtiya ji Xweda re vî şeklî. Topluma Musulmana gereke vî şeklî bê. Ama işte pêxemberê Xweda dibêje dibê hinga ku ev milletê Musulman ku bi navê xwe Musulman in, topluma Musulmana ji vî halî derketin. Çi kirin şûna vê nakê de eqlê xwe dane pêşiya xwe, nefsa xwe dane pêşiya xwe, vê eqlê xelqê nefsa xelqê dane pêşiya xwe, pişta xwe dane Qur'an û sunnetê, gotin wela ev rast e, keyfa me ji vê re tê, ya rast ev a nakiya. Hatine vî halî ku re'ya xwe, görüşa xwe, qenaetê xwe, zanebûna xwe ser her tiştê re girtin. Û ew li pey wê nakê meşiyan. Qur'an nanîne bîra xwe, sunnet nanîne bîra xwe. Hinga ferdê toplumekî hatine vî halî, demek ev toplum çûye helakî. Hindik maye ku ev topluma hanêkê xezebekî Xwedayê mezin, musîbetê mezin serê vê toplumê ve werin. Ji ber wî qasî win evê şiyar heyş xwe hebin. Berê xwe bidine nefsa xwe, haziriya xwe bikin, îbadetê xwe temam bikin. Ez te re bêjim, ji dêla ku winê bi xelqê ve ûraşmîş bin na wela heyş xwe hebin, kêmayê xwe temam bikin, heyş xwe hebin. Ha ne ku mana şîreta li hevdû nekir. Ku wisa be gereke îro kesek ji kesekî re şîreta neke, her kes hevdû di nav cehenemê de terk bike dev jê berdê xwe ve bê nexêr. Yanî emrê maruf nehya ji munkerê nayê terkirin ama aslında belkî ev hedîsa hanêkê vî şenîtiya vî halî dixwaze nîşanî me bide. Yanî demekî ew toplum artık bêhêvî mirov jê bêhêvî dibe adeta. Toplum ku hate halekî ku ferdê wî eqlê xwe, zanebûna xwe, goruş û qenaetê xwe ser her tiştî re girtin. Mêrik Müslüman e ama dibê dibê îşê me bi İslamê çênabe, bi Qur'anê çênabe, ji xwe Qur'an û sünnetê zanîn me vî halê hanekî. Ticareta me çima çê dibê qey bê eflan tişt faiz eflan tişt herama. Ez banqê re neşixulim, ez zam çinek me ez çawa vê heyatê me şînim. Veya haşa zinayê dike ya dibê ma çima ez ê nekim. Keyfa ji Iraqê re tê Iraqê vedixwe. Misale vesaire vesaire. Yan hînga ku toplumekî ferdê wê nake hatine vî halî bizamin ku artıq ew toplum yanî adeta yanî tiştekî jê re nemaya nêzî helakê ya heta ji we werê heş xwe hebin û xwe ji vî tiştê hanêkê muhafaze bikin ev jî musîbetekî mezin e. Ev jî îro nama de zêde bûye. Ev jî îro nama de zêde bûye. Yani em hatine halekî wisa malesef tu dimeyzênî însanê ehlê heqî hor têne dîtin yanî çavekî biçûk li hatê mizantin. Hinga ku tu li deverekî bêwelazê nesîhetekî her ne camiyê li camî mala Xuda ya. Gava mele deh deqa we'za xwe zêde bikê, te dê mîzanê wê ji wê de rabû ya mela maqê ka ne bes e. Saeta karî ber televîzyonê rûnê. Ama ji guhdarîkirina we'zê zûka adiz dibê. Li mêja xwe piçikekî bi erkanê wê nake bike piçikekî li mêjayê dirêj bide ya de filan mela henekê. Ece wisa dûv dirêj ke hûn karî jê xilas bê. Yani îbadetkirin Zehmet tê ji me re vê cem. Hatin halekî wisa. Çûna camiyê ji me re zehmet tê. Ama keyf û lezetê dunyayê yani 24 saetê me bine 48 saet dîsa jî wê têra me nekin. Toplumekî ku ferdê ket nevî halê hanêkê de ey gelî insanê şiyar û hej xwe hebin, hej nefsa xwe hebin. Weda anke emra al-awami Hinga ku ev tiştaneke çêbûn Pêxemberê Xweda dibêje. Ez ê dise tekrar bikim bi kurtayî. Hinga ku qesîsîtî, cimrîtî di nav miletekî de zêde bû. Hinga hejêkirina dunyayê kete pêşiya hejêkirina axiretê de ev di do. Ya sisiya jî hinga ku insana bûne tabi'ê eqlê xwe, bûne tabi'ê zanebûna xwe, mutabiata Quran û sunnetê terk kirin ev sisê. Gava ev her sê tiştî anê ki di nav miletekî de zêde bûn, Pêxemberê Xweda dibê fealeyke bî nefsîke, tu hej nefsa xwe hebe, tu hej xwe hebe, we de anke emra l-awamî û tu îce çi bike, tu dev ji îşê xelqê berde, yanî tu xwe ve mijûl bibe, hej xwe hebe, ka tu çawa xwe ji vî tiştê hanêkê dûr bibî, Dev ji van tiştê hanêkê heta ji te werê zêdetir bi nefsa xwe ve ûraşmiş be, bi zarokê xwe ve, bi ehlê xwe ve ûraşmiş be. Dev ji xelqê berde lewra çima çima Pêxemberê Xweda dibêje fe inne min weraikum eyyama eyyama fe inne min weraikum Eyyamen es-sebru fîhinne kel-qabdi alel-cemri. Dibê lewra ev elametê çi ye ku di wextekî nêzîk de li pêşiya wî miletî, pêşiya we rojin hene, rojin. Rojê zehmetiyê, rojê tengayiyê, rojê nexweşiyê, rojê musîbeta, rojê bela, rojê her turlu meşeqetê demekî li pêşiya vî miletî ne. Ev milet hatiye wa tişta, nêzî wa tişta bûye. Xwe bi vî halê xwe xwe layiqê vana kiriye. Hingî di wan roja de jî îba xwe girtina bi îbadetê Xweda, meşandina exlaqê Îslamê, meşandina riya Xweda wisa zehmet dibê, wisa teng dibê, wisa zor dibê. Weke çi lê tê, weke ku tu rajê pizotekî agir bi destê xwe bigirî. Zehmet dibê. Heyata Îslamê yani ne rehet e hingî meşandina ku insanekî musulman bê wela zê dînê xwe meşênim di vê dirûmê de di nav vê toplumê de hewqa zehmet dibe. Yani hewqa dibê tengayî ser mirov bê çilo agirekî hîngiya ku mirov bi destê xwe bigire pizotê agirekî sor bi destê xwe bigire bê çilo wê canê te bêşînê. Wê çilo wê te rehesiz bike wê çiqa zerarê bidê te Çiqa tê ji wê nake eziyetê bibînê, di nav toplumekî ku ev exlaqê hanêke di nav wa de gava çêbûn, wê di nav wê toplumê de insan hinga bixwaze dînê xwe bimeşînê weke wî kesê ku agir bi destê xwe digirê bê çilo eziyetê dikişînê wê bû şeklê eziyetê bînê. Ji ber wî qasî vê gava hûn heyş xwe hebin. Toplumekî ku hate halekî vî şeklî tu nikare ji xwe re bi keyfa xwe îbadetê xwe bikê, tu nikare ji xwe re dînê xwe bêjê, ji xelqê re dînê xwe bêjê, tu nikare ji xwe re li gor di çerçewa helalî de ji xwe re bigerhê, ji xwe re seyahetê bikê. Emîn bibin îro wisa ya. Herin parqekî, baxçekekî ku her kes diçiyê de Hinga ku hûn însan ne dîndar bin, hûn bixwazin xwe ji heramiya muhafaza bikin û ji xwe re îstirahet jî bikin, hûn nikarin îstirahet bikin. Meyzin wa dibêjin li ber we însan jin û mêr haşa wekî heywana muamelê bi hev re dikin. Çavê te ji heramî xilas nabe. Tu nikarî li ber xwe meyzênê. Tu nikarî bi pîreka xwe re ez te re bêjim ku pîreka te heramiyê nebînê, tu heramiyê nebînê. Ortamekî musaît e û nikar ji xwe re îstirahetekî bike. Îro wisa lê hatiye. Lewra ew însan ekserê wana ki ji Xuda hingî dûr bûne, emr û nehyê Xuda nayîne bîra wana ki her derê wa bûne heramî. Xeber didin bi hev re çîra bi Xudê dikin, bi pêxemberê Xudê dikin. Tê guhê te tu nikarê yani ya divêt neçê wê de ya gava ku tu herê tu van dengê hanê ke sehb bikê gerek et qebûl neke, tu qebûl neke tu dikevê bi serê te dikevê belayê da. Ha do di xebera de me hemiya guhdarî kir pîrekekî bi tesettür bi tenê çima diçe ku li metro siwar bi nava Stenbol tamamê xebera behsa vanakê kir. İnsanekî navê wî navê Filaha bû yani min navê dî mêrik ji pêl wî qa miletê musulman va heqareta li wê pîreka bi çarşef dikê li wê pîreka bi tesettür dikê tif dikê nav rewê wê nakê yek ji wan insana nabije kuro çi yani vê çi zerar daye ta. Çima ku tesettura xwe li gor emrê Xweda xwe tesettur kiriye, çima ku xwe haşa rût nekiriye, minî etek li xwe nekiriye, xwe laşê xwe venekiriye, mêrik wî şeklî halê wê nake, jê re zehmet tê, tif dike wê pîrekê. Tif dike wê pîrekê, heqaretê li wê pîrekê dike. Wî milletê Müslüman kesekî bi xîret ku nava de derkeve bê çima divê nake dike, her kes serê xwe tewînê derbas dibe. Wê pîrekekî Müslüman çawa karibe ji mala xwe derkeve bi rêva reva bûye weka pizotê agir ew tesettura wê jê re zarar didiyê da. Bê çilo agir zararê didê insan. Miletekî Müslüman hinga ku ev exlaq di nava de zêde bin miletê Müslüman tê halekî wisa dikarê dînê xwe meşîne nava wê toplumê de. Rojê zehmet tên ser wera. Tengayî tên Ji ber wî qasî hûn hej xwe hebin berî ku hûn werin van rojê hanêkê. Gelê temaşevan hêja em careke dî hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.